Lemidya tam edine ezine bile karge eteneş bu evleki havalatiyan nakabitin heri davihin polis uxunde karan raştın xurekan o birin mala birejine ke fakir. Polis an dit ku liber dergi birejine berfelke peki başı çekirin en bevral emir. Demak u behsa hezen evle kariye te kirin her tim evlehi te bir amrovan. Le polis gelek carandışın hevara velatiyan jî. Limidiyada Merdine hem polis u xwendekarên lîseyê ji bo alîkariya pîrejineke feqîr ketin dewrê. Ji pîrejinê re gelek xurek birin. Polîsan dît ku li ber deriyê welatiya feqîr berf heye. Ji ber vê yekê jî berfa li ber mala wê paqij kirin. Pîrejina ku bi tena serê xwe dijî ji polîs û xwendekaran re spas kir. Dilê mij xweş ê xwedê pêxember ji xweş bî. خودی تعالا تبع ایشی متهم ده به جو راضی به آره ولی واقع بود چه کم رحت کرد خودی پی خم بجو راضی به